Ax lê dayê. Ax lê dayê, ax lê dayê, ax lê dayê. Sal û mehêd min qediya. Cejna Batizmiyê salane li nav Êzdiyan de têye gêran ku bo mawê heft rojan ev cejne berdewam dibêt û taybet hoza çêlka dike. Çendîn rêwrismên cuda cuda li nav vê cejnê de heyne ku cudayne ji hemû cejnên diyên Êzidiyan. Her ayînekê li cîhanê de felsefeke taybet ya xwe heye. Êzidî jî xwedan felsefeke taybet in ku cejn û hilkeft û rêwresmên êzidiyan hemû bi siroştî ve digirêdayîne. Salane komeke cejn û hilkeftên olî li nav êzidiyan têne gêran, yek ji wan jî cejna Batizmiyê anku cejna Tawsî Melek ku yek ji kevintirîn û pîroztirîn cejnên êzidiyan e û kevnariya wê vedigere berî bi hezarên salan. Yek ji hozên êzidiyan ev ê cejnê salane digêre, ew jî hoza Çêlke ye. Ev cejn dikeve yekşema dumahiyê ji meha kanûna yekê heta bi yekşema pêşî ji kanûna duê. Ê bi Xwedê ev îd bavo wextê yekşema a berî kete çile de Ew miletek heye li Tirkiyeyê çêrka dibêjin em dibêjinê me mila. Ew yekşem ew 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 cilşwa wan e. Ya di duwê a me ya. Roja yekşemê cilşwa me ya em xwe şon û em xwe bijwênin dikin û hadiriyê xwe dikin û em sibe duşemê em bi rojî dibin. Sêşemê em bi rojî dibin. Çarşemê em pezê xwe ser jê dikin. Sibehî em pezê xwe ser jê dikin bi xêra a Tawisî Melek û bi xêra Xwedê. A û ji kal û bab de ev bi hezarê sala ev îda ma resmî ya. Niha yek ji me tenê bimîne mecbûr e em vê îdê em vê îda xwe bikin. Em vê îdê bi sera û tiştekî jê kêm nebe em vê îdê bi sera em em îda xwe bikin. Ez xizmetkar im. Par jî ev xizmet min ji wan re kir, ji pîrê Alî re. Û înşallah em net poşman în. Û Xwedê û Rebbil Alemîn xêra Êzdiya hemî qebûl bike. Û ez îda hema pîrozî dikim. Wa çend pîra hemî ji destê hema maçi dikim. Û em hêvîrê xwe tirşi dikin. Û em sewka çê dikin ehlî wan û xizmetê dikin ji wan re. Û Xwedê bike her sal bi xêr û xweşî û hanekê bê û înşallah em hemî li cihê xwe vegerihin û Rebbil Alemîn û Xwedanê vê îdê van êzîdiya jî ji destê van kafira derîne. Em hêvîrê xwe lenganeke tijî ar tînin, em xwê tê dikin, em hêvîr tirşê hêvîr tê dikin. Ê berê em ne xumrê tê dikin û em tirş dikin. Wextê tirş bû em dipêjin, em dikin sewik û dihon em sohr dikin. Peza dikujin. Em bi zeytê hilê dikin û em bi dihon sohr dikin. Ez ê niha vê caka çêbû ez ê dihon kim. Gelek tên çê dikin. Heçê hat û xêra xwe. Her yekî û hevîrekî çê dike. Niha min doh hêvîrek çê kira, evro hêvîrek çê kira. Sibe kêrtê esir yeka dî bê. Heta êvarî şeş heft hêvîra çê dikin. Di roja sewka çê dikin û di roja rojiya digirin û îdê çê dikin. Roja talî îda şêşimse taşta şêşims datînin û rojiya digirin û roja yekşemê xwe dişon. Ah, ev îd û teqalîdên me ne û înşallah em tirka îd û teqalîdê dixwe nadin. Heke ne fermanek bi ser me de bê. Heke ji niha hetanekî zar wê zarên me hene ferman bên em tirka îd û teqalîdê dixwe nadin. Amîn. Eşîra Çêlka axaftina ke mesel guhê me lî bûyî û me pirs mesel ji xelkê hez kirî got ewel li Rûsyayê bû. Ewel jî tarîxa danî li Rûsyayê bû. Piştî Rûsyayê bi heft roja nû keta welatê dîtirê de Tirkiyeyê û Iraqê û Sûriyeyê û van welatê dîtirê nuha îda wan bi heft roja piştî a Rûsyaya. A Rûsya bi heft roja berî a meselen Tirkiya û Sûriya û Iraqê û van dewletê dîtirê bi heft roja berî a wan e. Ev îda me ye û em vê vê simatê çêdikin û min dine der û cînarê xwe û em dibine serê toberka û û hacê bû mêvanê me min li ber dikin û. Em danê kutayî dikirin û em çê dikin û em goşt li nêv dikin û nehka li nêv dikin û em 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 îro çê dikin simadê. Şêvî dî me çê kir, şêvî dî bi şê. Çêlka hemû çê dikin. Ez ê vê ji malan re bim, ez ê ji cînarê xwe re bim. Şingal warê Êzîdxane Xelas nabin bi fermane 74 ferman me borî Me hola xwe neguherî Şingal warê Êzîdxane Xelas nabin bi fermane 74 ferman me borî Me hola xwe neguherî Haq lê dayê, haq lê dayê, hey bê kesê xerî mayê, hem bê kesî li vê dinyayê, gunhê kesî bê manayê. Sond dixwin gora şexerî wa zarokê ji bir çamerî keç û xortên exsîr kirî can fîda bin em bêgorî Sond dixwin gora şexerî wa zarokê ji bir çamerî keç û xortên exsîr kirî Xwedê stran got ji ber Şingal bego min aware bûne û hane vê derê ji ber Şingal mesela Şingal got vê cejnê min got ta gotî kêfa kêfa xelkekî bê û ez ser ji bo bîranîna Şingal min got. Xwedê êzdî hemû kêfan ji tembûrê re tê û heçê zanibê lê dê û tembûra xweş e û tembûr tiştekî pîroz e nêv êzdiya de. Ax lê dayê Ax lê dayê ax lê dayê ax lê dayê Sal û mehêd min qediya Ax lê dayê we ji dost û hevala. Û av dezîka û av xewreya micêwir hene em ê çin tobirgê xwe tînin vê varê şêvberata. Em ê vê varê wextê me anî em ê şêvberatê girin. Elber ev ê vî dezîkê heçê daxwazî kir em ê vî dezîkî bi destê wî vekin em ê stûra wî vekin ew ê ji xwe re bê bi zarokê xwe vekê wê bi heywanê xwe vekê wê bi seyara xwe vekê. Ev mesela wextê çê dereke dûr mesela çê Ewropa derekê wê vî dezîkî xwe vekê. Ev dezîk dezîkê oxirê ye. Ev îşala ziryar nîne. Ev dezîkî pê ve bê îşala wê bi selametî çê û wê ê. Av av nehda me ya nîşana me ya deziyê ji pembo ya û ew ê dî jî rîsa ji ji pirça heywanî ya. Em wisa bawer din, em bad din, em berdine yek. Û ev dezîkê me ya, ev nîşana me ya. Teşiyê bad din, teşî heya kevaniya malê wextê mesela roja em dibêjin ser û piyê wa heywana me keland wê wextê ser êgir kirin kelê û wî dezîkî li ber re bi teşiyê bad din. Wê kine gurîf û ser xewre û mêwija deynin. Heçê hat wê mêwijekê xwe wê daxwaziyekê em ê hinek mêwija û vî dezîkê em ê dinê. Cejna Batizmê bo heyama heft rojan tê geran. Li roja êkê dibêjinê Cilşo. Li vê rojê de her maleke çêlkî berheviyên xwe diket ji bo cejnê. Her wisa rojên duşem û sêşem û çarşem bi rojî dibin ji pîrê Alî re ku ew jî yekî ji navên Tawsî Melek e. Ew asasa wê berê çêlka li Iraqê wan nebûn, hemû li welatê xalta bûn, li Tirkiyeyê bûn û weka ew ê li nêv de çêbû û revîn û hatine çayê Şingalê û dera xwe bela kirin. Vêca hatin li vê dirê sikin bûn, ew eşîreka mezin in, belav bûn. Niha fer eşîrek nîne, fer gundek nîne ke hinek tî nînin. Hemû çêdikin. Haka îro kur çê, babê çêkir, sibe kurekî wî çêbû, çi kurê wî cida bû, bo reîs eyal lazim e batizmiyê çêka. Xwedê qanûniyan li ser êzdiya hemûa bû. Qanûniyan heçiyê miletê Tawsî Melek bê ji wî dişemilînê. Bes vêca eşîra çêlka wekî bir ji xwe re yanî wan bi tinê çêkir bû ji wan re, wan ji xwe re bir. Xwe panzdeh salan min şêvberedga batizmiyê digirt. Hîşke û hawara min revîne min negirtiye. Û bi xwedê xweş a û gelekê xweş a û marîfetên û gelek xêrê dikên çêlka û xwedê xêra wan qebûl bike û gelek xêrê dikin ji Tawisî Melek re û me eşra ji Tawisî Melek xêra ber destê wan zehva û me gelek jî xwariye xwedê bisitirînin û xwedê bide Êzîdiya jî û Êzîdiya bêpa neke ji vê ew ê û me bisitirînê û me ji destê van kafira dirêxê. Keçik û jin wê li me û Xwedê me bisitirîne ber duaya Tawisî Melekê Xê û maşallah gelekê xweşa batizmiya çêlka. Elquca gurgê êzdî bi qewmê Xwedê zanibê vê dinya ezê erceke darê temama ser milkê gurgê êzîdî rojê sê cara lê micawirê Edlanê dibêje gava kemînê pêrê qûcê vê dinya el gurgê êzdî bi qewmê ezê caneke xalise mitlik bama Xwedê zanibê dêm kaxet û nivîsim şopê lê bizengilê Şerê şikran û fedanan kemînê pêlê qûçê gava gurgê êzdî bi qewmê ezê bi serê gavoka sarê waxa rojê sê cara lê bixin girê. Edlanê dibêje li bextê min kara xezal e, li bextê gejikê mila temam avê. Hingî awirê li gurkê êzîdî dijwarin gava li miqabilî kozan bisekinê. Ez ti carî çi cara xwe li ber bi derwêşê Evdî kurikê Ê çend mala ji wan e? Êwirandî nemaya. Çara ji me ne. Xêr jê bînî. Tawusî melek duayê li we bike. Ka feraxkê bînin. Babo Silêman jî. Ew ê hay kêna. Vêca kaka mino vêca girt were van girtka bidalî Silêman tu wan biba. Ev sevok in. Ev girtik in. Ev mewîj in. Û rehmel bavê û ew. Lê ka cakê girtkê xwe pîrê mino binalî. Hewan girtka li wir deyne û van bibe wir. Ha çavê mino tiştekî mehêlin û ev jî he. Ka ev jî girtikin û sevokê wan in dê bi ser çavê mino bisekin. Yekê Pîr Sebrî vî bigre. Ava Ûsiv. Ava Xêrî. Ava Silêman. Ya pîranî midaxilê tena. Ava Fîraz. Ava Dişad. Navê kurê Nofê kiçik çi ya? Hema ava wî. Ava Mihemed. Ava Kamîran. Ve çavê min û vêje tober ke ji we re zên. Helek ji we çend? Helek ji we do do? Dêkeke min. Lê babo her do jî îşte. Lê hûn xêr jê bibînin Xwedê bike. Lê Xwedê duayê we hatina we xêr û xweşiyê we bike. Wey ser çavê me hatin hûn jî li dua çîbin. Xwedê duayê li we têk nebike. Xwedê her sal batim ziya me em îda xwe çêdikin û me divê êzidî her sal vê îdê bikin tirka edat û teqalîtê di xwe nedên û xweş e yanî keçik têne jarî me xilmetê dikin. Hûn çi şixulî dikin? Behtê bike ji roja yekê heta a talî hûn çi çi şixulî dikin? Xwedê heçî mêvanê hadim xwarinê dinê dê em ediya digêrin ne roja xewre çêdikin em sibehî em tirşikê digêrin û xweş e sewka çêdikin û me divê her sal vê îdê çêkin. Roja çarşemê em pêz dikujin û em sewka dipîjin û em tirşikê çêdikin. Û pê re em bêguna toberka xwe çêdikin. Ha wisa tiştê wiha em çêdikin. Behtê bike yani li van Û em şêv berat ka digirin ê xêrê bela dikin heçî hatim xwarinê li dinê têm sewka çêdikin li din alemê bi xêr û heçî hatit xwe li ba me. Ax lê dayê. Ax lê dayê, ax lê dayê. Cejna Batizmê ku ya taybet e bi hoza çêlkan ve nîşaneke zîndî ye li ser ew rengîniya ku komalgeha Êzdiyan pê têye naskirin. Ê bi xwedê hema ev teqalîdê roja hatîne wisa ne. Haka meselen bûye berf berf barî dilê wan xweş dibê dibîjin îda me bi cî bû. Haka berf nebarî yanî teqrîben yanî ne bi dilê wan e wekî yanî yanî asasa wê lazim e berf bibarê yanî dilxweşiya wê berfbarîn e. Em ziyaretî dibin. Em nankî tiştekî dixwin. Û min rûnîn dezikî ji me re şidîn, dezikê me re xerfedîn û min destê xwe dikin ji ber ku em ta negirin û em bi reşê heyvê nekevin û maşallah dest û derhal e. Zaroka re. Zilamê mezin re qenca gelekî xweş. Hayde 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 Xundkare Sultan Ezida. Sabago langa serdare langa sabago til denîne penga. Sultan ezî bixwaze 1001 renga ma ne sabago til min û xwe neke denga. Hey were were. Em ê ser û piya kelînin û em vî dezîkî çêdikin û Ew wê em dibêjin ev bi xêra bi xêra şêşimsa. Em ew wê haçê ha sibehî em ê taştiya wan li ber kin û em ê xwin hetanekî wê rojê jî heta êvarî îda me ye û xelas dibê dû re em tiştê xwe hildigirin û em xwe şon û em haziriya dikin. Haka wextê pênc şeş meh çûn em wî hesabê vê ce vê batizmê îro dikin. Em ji wê hesabî dikin lazima em em haka me deyn kiriya em hin çin em pezê xwe em golkekî xwe bikirin em pezî xwe bikirin û em bînin vê eydê em bikujin. Em mecbûr mecbûr in me deyn kiriya. Em mecbûr in em haziriya bikin, em êr ji xwe re hazir dikin û em pêz ji xwe re hazir dikin û em vê rojê vê eydê dikin. Lêlê mîr mezê ez ê duayekê ji Xwedê bikim dibêje emîn ez ê duayekê ji Xwedê bikim dibêje wemîna. Dinya milkê Rebbil Alemîn e ketê bi dar bî ez ê bi dar gul bim heketê bi mîh bî wez ê bi gur bim heketê bi cî bî wez ê bi tir bim. Belê heke bejn û balîne kete zirave ziraqa weke seriyek penîrê koçera li bajarê Diyarbekirê şewitî li destê dilê liya da ez ê wê rojê bi diravê xwe xizalê oy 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 lê ji xwe bikirbêm. Ne lê wey lê lê mîr mezê û Meje lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê xezalê Lê wey lê lê xezalê xezalê dibêje ho peyayo deveçiyo Delolo peyayo min got cemê palwê bişewitê cemekî bibiye cemê palwê bişewitê cemekî bibiya. Bejna min gara xezala bûye avêke siltaniye sibê heta êvarê bi ser canê te de girtiye siya. Belê bi Xwedê wezê nizanim gotin û gale galê te ji kuye wezê dên û bala xwe dimê kum û kolazê te ne li ciya. Heft sewka min dibin. Heft parîna simatên pê re dibin. Û û tepsiyek toberk mêwî jî em pê re dibin. Em van hemûa pê re dibine ba micê wir. Mecbûr in ew toberkê me ne em bibine bal. Wextê me anî vêca haçê hat wî lê zaretî bê haka daxwaz kirin em ê toberka dinê, em ê mêwîşa dinê, em ê dezok dinê û wiha wiha bira wiha bi rê ve diçê. Heyde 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 Hola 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 Sultanê Ziya.